Dem baş temaşevanên hevpeyvîna Arkê, ez Rêzan Osman ez ê xelegek nuh ji hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş bikim. Mijara xelega me ya vê carê jî li ser du beşan e. Beşê yekem jê armancên sereke yên Amerîka di Sûriya di Sûriyê de, her wisa liv û tevgera tevgera çaksaziya Kurdî li Sûriyê. Mêvanê mijara me jî mamosta Fêsel Yûsif, Rêkxerê Giştî yê Tevgera Çaksaziya Kurdî li Sûriyê, Mamosta tu bi xêr hatî hevpevîna Arkê. Bi xêrê dibe spas. Mamosta em beşê yekê ji bernameyê dest pê bikin, gelo hûn çawe armancên serekî yê Amerîka dixwînin di Sûriyê de? Ez dixwazim li pêşiyê bibêjim armancê Amerîka ji wextê şoreşa Sûrî dest pê kir heta îro tiştek nehat xuyakirin. Di dema pêşî de Obama got ev rejîm nema şer'î ye. Xelkê got pişt 15 20 roja re wê hinek tiştê nû çêbin, guhertin di rejîm de çêbibê. Piştî demekê rengin dî daxistin. Li gor programa û li gor tiştê got ewdaha di hundirwê Sûriya de. Pê re çû got em dibînin rejîm û û muarada danûstandinê bi hevdû re bikin li gor biryarê dwelî ku hatine standin. Û heta ew biryar jî her yekî li gor xwe jê distand û mane dikir. 2013 yanî rengek dî hat meydanê piştî mesela raştina silah û çekdar û wana êdî Emrîkî Ketin warek dîtirê de hêdî hêdî navê irhabê hat. Çawa karibin li pêşiya irhabê bisekinin. Yanî mesela rejîm heta hek tê bîra ê xelkê di ragihandinê de hingî gotin 500 milyon dolar me hazir kiriye ji bo ku em xelkê perwerde bikin dijî yanî meseleyê leşkerî. Wextê xelk çûn da perwerde bibin gotin hûn ê bibêjin soz bidin ku hûn dijî rejîm naşixulin. Bes tişî DAIŞ. Û terorîst e. Û her wiha jî gotin karê me yê serekî di Sûriya de piştgirtina çi kesê ku dijî terorîst e. Yanî bi rengekî ji renga ew şoreşa Sûrî û armancê şoreşê man alîkî û program û berjewendên Emrîka xwest bidê meşandin di Sûrî de û xelkê jî fêm kir êdî mesela Emrîka wê çilo karibin pê re bi qasî hebûn vêca hinek dewletên der û dora ê berjewendê wa tê de hebûn piştgirtina mesela terorîsta kirin û Emrîkî mane mijûl pê ve heta îro jî Emrîkî dibêjin ya mey serekî di hundir wê Sûriya de meselê em karibin dijî terorîsta Carekê digo carekê dibê Qaîdê, Daiş, berê Nisra, ê dîtirî. Niha vêce daye gorandin dibêjê Daiş û û Nisra û Îranî jî rê girtin. Dimênê mesela çareseriya siyasî jî mesela hilanîna Esed li destpêkê di riya destûrekî de heger bê û bi meseleyê hilbijartina. Yanî ew mesela ku digotin şer'iyeta vê rejîmê careke dîtirê divegerin bi rengekî ew bê dîtirê lê divegerin. Amerîkî dibêjin destpêkê nehiştina terorê, em terorê tune bikin, DAIŞ nehêlin. Piştî wê em hebûna Îranê di Sûrî de ew bikin. Em ê baş bişine qonaxa çareseriyê. Gelo hûn çawa dibînin vê meselê? Ême yanî he em dibêjin ji destpêkê eger bira giraniyek xwe danîbana, wextê destpêka şoreşa Sûrî, dext kiribane li rejîm, Bi awayekî û dext li kesin got gotin em nakin jî danûstandina dext kiribane wek Cinêva di dua, rejîm nekir Cinêva di dua li destpêka 2014 heger hingê dext kiribane ewa ku di wî wextî de destayek întîqalî çêbûbane dest pê bûba danîna destûrê de û hilbijartin û ew çêbûbane, mesela terorîsta dibû êdî xelkê Sûrî timam manî bûn pê. Îro ew mesela terorîstiyê xistina programê yekemîn tevlî wilo jî em dibêjin mesela terorîstiyê. Nîşana wê yekê Amerîka naxwaze çareseriyeke çêbibe. Amerîka dixwaze çareserî çêbibe li gor bercewendê wê carekê û di dua û siya û çara. Bercewendê miletê Sûrî yan xeyrî Sûrî ew dimênê di wextekî de heta kîja dereceyê Ew û berjewendê Emrîka digihêne hevdu hingî piştgirtina yê dikê. Mesela em miletê Sûrî timam ji terorîsta têşin û ji terorîstiyê têşin. Emrîkî dibêjin berjewendê asayîşên qewmî netewî ê Emêrka îro di Sûriya de bi kar têne. Em jî em ji terorîsta û ji ji tiştê usûliyeta tekfîrî gelkî jê têşin. Lê ev rejîm bimênê me bi sebeb vê rejîmê terorîst çêbûn, bi sebeb vê rejîmê îro xwîn di Sûriya de diherikê, Sûriya wêran bû. Heger ev rejîm hebê terorîst tune jî kirin heger çareseriyek nebê, rejîmek demokratî her kes tê de bi mavê xwe şeh nebê wê ev terorîst bi rengekî dî bên meydanê wê kar bibê. Baş e çi wateyê Amerîka berê xwe dayê yan hebûna Îran nemîne û teror nemîne yenî evana yanî hûn dibîne ewlewiyet ji wî yekê re be çareseriya siyasî bî dîtin ev û xwe otomatîkî wê biçin meselen. Em dibînin heta wextê meselê dibêjin ewlewiyet yek û du sê yanî îro dibêjin ji terorîsta re siba dirêjkirina wê ye. Yanî yek nabê ser hesabê ya dî. Yanî dijîtiya terorîsta bikaranîna rejîmek demokratî û şoxlandin jê re bi qasî ku wê rêgirtin li pêş em mane îro ev Îranî û xeyrî wê dibêjin em ser daxwazê rejîmekê hatine û Amerîka jî dibêje ev rejîm hê her di Umam Mutehîda de. Bi qasî karkirin bi anîna rejîmek demokratîk ku karin rê bigirin li pêşiya vana temamî ewa ku dibêjin şer'î û ne şer'î wan e. Pê re jî mesela danîna destûrekî û bê jî pê re jî dijîtiya terorîsta bi hevdû re bêhtir wê xurt bibê. Lê ew wext distênin bêhtir li gor berjewendê xwe û dewletê dî Rûs di xetê de ne, Amerîkî di xetê de ne, Îranî di xetê de ne li gor berjewendê wan bi rê ve diçê. Baş e mamosta, Amerîka behsa çareseriyê siyasî jî bike eger behsê bike lê wa diyar e tu li gorî ewlewiyên ku Amerîka behsê dike her hebûna Kurdan nayê behskirin. Di 2012 de sefîrê Amerîkî li Sûriya Robert Ford bû. Robert Ford hingî têkiliyê ê encûmenê bi war e wextê got, Ino êma em di aliya dibîn Sûriya de rejîm û muarada yanî ti cihê Kurda taybet divê nebê yanî ille di nav rejîm de di nav muaradê de. Û piştî wê 2013 stotek Kurdî li Parîs civatek çêkir ji partiyên Kurdî ware. Hingî vî Robert Port, Robert Ford, pirsayiyek jê bû ino bi nisbet wan piştgirtina Kurda got êma em ne piştgirtina Kurda dikin, em piştgirtina mafê Sûriya, xelkê Sûrî dikin. Hingî xwest bibêje taybetmendî em arîkariyê bi kesekî re nakin ille çarçewa Sûriya. Ez bi xwe yek carê carek di do me ji wa pirsiye dibêjin ê me çareseriya di hundirwê Sûriya de. Mesela Kurda mesela piştgirtina neteweyê Kurdî bi serê xwe ti carî ji devê wa derneketiye. Me zelal pir ji wa kirine û wekî dî jî bi rengek dîtirê diplomasî her dibêjin em îro vêca salê talî de em dijî DAIŞ in û ê got dijî DAIŞ sekinin. Behskirin ene kesê Diplomasîyan û siyasîyan aliyê Kurd de, aliyê Amerîka cihê qebûlkirinê û pejirandinê ye û PYD û pkk jî aliyê PYD bêjin em bêjin û tevdem ji aliyê leşkerî ve ji aliyê Amerîka ve tên pejirandin. Ev tişte çawa tê xwendin? Heta vê lehzê Amerîkî pêşwaziyê ji encûmenê dikin. Û encûmenê dibînin lê ya ku bêhtir bi ware dan û standin dibê ser mesela Sûriyak paşeroj jî tê Sûriyak demokratî, Sûriyak gelek netew tê de mafê miletê Kurd. Lê tiştekî taybetî ji me re wek encûmen gotibin em piştgirtinê dikin û bi vî rengî negotina. Dibêjin mafê her kesî di Sûriya de. Heta meseleyê leşkerî wextê piştgirtina YBK'ê dikin yan êdî dibêjin em xeyrî meseleyê leşkerî heta îro pê ve nîne li cem me. Amerîkî ne di aliyê xwe yê leşkerî de û ne di aliyê siyasî de hê negotina em piştgirtina Kurda dikin û navê Kurda nehatiye ser zimanê we. Ila carna ragihandin tiştna dibêjin ew jî lê dizîvirin carekê dibêjin em piştgirtina Hesedê dikin carekê dibêjin mesela Sûriya gelek netew gele car cara dibêjin Sûriya ku her kes tê de mavê xwe şahid bê. Ema Amerîkî piştgirtina netewekî bi serê xwe kiribin ya hêzek siyasî bi serê xwe kiribin. Yan ez vê jî bibêjim taybetî mesela Kurda, Emrîkî xeyrî çarçewa Sûriya û paşerojî Sûriya çawa tê li ser wê disekinin tiştekî dî li cem Emrîka Baş e mamosta Emerîkî piştevaniya Qesedê bike nayê watê piştevaniya PYDê dike? Niha PYD beşek serekî ye ji Qesedê re. Yanî wextê tê leşkerî meseleyê leşkerî tiştek e meseleyê siyasî. Heta doh Emrîkî dirûnin li Eyn Îsa bi navê meseleyê leşkerî meseleyê siyasî hê nekirine. PYD halek siyasî xwe dê nîşan da ne meselek leşkerî ye. Meseleyê leşkerî bercewendin Emrîka bi nisbet wa wextê ez dibêjim bercewendê esayîşên wa yê netewî di seranserê Rojhilata Navîn û der û dora de ino dijî terorîsta bisekinin. Îro dixwazin vê mesela leşkerî dijî DAIŞ û Cebhet Nesra û êdî û êdî tirê bisekinin bercewendê wa tê de ne. Tiştekî dî tirê tune. Paşa ve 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 Tirk îro êrîş dike û topa davêjin. Rojhilatê Çemê Furatê ke cihê binka sereke ya ya PYD û YPG û QSD ye. Çima Amerîka heta niha helwêsta wê ne Yanî zelal e? heger heger bê bîra me rokê ku Amerîkî wê dijîtiya Tirka bikin ez dibêjim wê şaş bê. Yanî Tirk heta vê deqê beşek serekî ne di NATO de. Cêşê di dua ye di Rojhilata Navîn de. Dewletek herî serekî ye yanî. Û Tirk ji wa dewletê ku hatiye naskirin stratîjiyên ê dijî Kurd û mafê miletê Kurd e yanî. Ya navendî dijîtiya Kurd dîrokî ya. Amerîka her wextî bercewendê Amerîkana bi Tirka re na bêhtir bi Kurda re û bi xêrî Kurda re. Na yanî mesela Amerîka ya bê ya talî bercewendeyê bi dewletek wek ya Tirkî re ne, ne bi kesek dî re ne. Baş e wê Amerîka û Tirk çawa temaşeyê Rojhilatê Furatê bike, pêşeroja wê wê çawa bixwînin? Heta îro wek berî niha jî te got yanî stratîciya Amerîkî got dibêjê, dibêjê yek mesela DAIŞ û terorîst e, di do Îran, sisê çareseriya siyasî. Çareseriya siyasî ewa ku ber pê bidê çawa di hundirê Sûriya û danîna destûrekî wek got dibêjin Niha ber pê didin danîna destûrekî. Ew danîna destûrê ku Amrîkî û xeyrî Amrîkîya çavdêriyê bikin, emanê bidin Tirka ya xeyrî Tirka wê di wî îtarî. Ema mesela Rojhilata Rojhilatî Ferat nek ya nek ew na. Emana Amrîkî bidine Tirka yanî ew garantiyê Amrîkî bidine Tirka wê di çi çarçoveyê de be? Ewa gorê yanî bi Tirka re go Tirk dibêjin divê cih rehetî li cem me çêbe bê Tirk dixwazin dest dirêj bin Sûriya de ne îro Tirk dixwazin dest dirêj bin Sûriya hêj kevn de Tirk dixwazin mesela heremin taybet destdirêjiya ya 15 kîlometr û 20 kîlometr û meselê hevbendiya carekê iqtisadî bi Sûriya re wekî dîtirê her wextî bi nisbet 900 kîlometr sînorê Sûriya bi aliyê Tirka ve ne ew Sûriya paşerojî çêbibê Tirk dixwazin destê wa tê de hebê bi paytexta Sûrî re ew çareseriya ku çê bibê di hundirwê Sûriya de di meda kin ya di meda dirêj de bê Tirka û bercewendin Tirka û cihiwa û dewletê der û dora pê ve wê tê de bê parastin. Mamosta hûn wek ku ene kesî em bêjin hûn îro rewşa Sûriyê çawa dixwînin ber ve kû ve diçin? Ji wê ya ku niha ez dest em dest pê dikin. Yanî mesela kesê navdewletî ê ku îro destê wa dirêj bûye herem in ku her cihekî bûye cihekî rûs in, cihekî îranî ne, cihekî tirk in, cihekî amerîkî û hevbendî ne. Timam yanî xelkê Sûrî îro karibin xwedî biryar bin bi wê rengê ku karibin tiştekî bi kar werênin paşerojî Sûriya de gelek qels e yanî dimênê xelkê Sûrî îro arîkar bin bi karanîna ewa ku min got bercewendin va dewleta wextê bigihê bi ava ki berdewamiya rejîmekê di hundirê Sûriya de karibin yanî tê de tesîrekê bikin bi danîna destûrekî bi rengekî ku ya wa wa va dewleta wana bi hev dûr e. Em wilo dibînin ku her wextî yanî wê rêk jê re ê dîtin piştî heyveke diya piştî salekê ya bêtir ewa ku rejîmek werê Ew rejîma ku niha ew zelal dikin dibêjin bi dayîna destûrekî û hilbijartinekê bigihê ka kî bi ser ket. Bi nisbet me yanî meselê beşê kurdî jî em wilo dibînin yanî heta niha ew pelka ku va dewletê pênza dido dibêjin Sûriya kla merkezî yanî bi rengekî ku paytext navendî yanî û heremin dîtirê karibin wek hev bin. Yanî hûn hûn em karî bijî hûn wek ane kesê Di wan her pênc dewlet zayê dwara ne ku wê komîta piştevaniya Sûrî dike wek tê naskirin. Ew pêşinyara wa Sûriyek nenavendî be mesela hûn bi wê nerînê re ne? Her wextî em bi wê nerînê re ne. Cinêva yek wextê daxuyaniya wê derket. Heta biryarê dwelî timam derketin ê do do pênc çar. Em dibêjin çareseriya siyasî. Di wê çareseriya siyasî de jî em jî dikevine wek marekekê bi nisbet xwe ku em karibin tiştê xwe em bi kar werênin. Her wextî ew çareseriya siyasî ewa ku ev dewlet dibêjin mesela Sûriyek nenavendî ku herem û paytext yek nika yanî wek hev bin em pê re ne lê bi nisbet me meselê me taybetmendî ê kurdî ê kurdî em dibêjin ew pelik kar nayênê. Em karî bêjî dema bê de Sûriya gi çi rengî be hûn dixwazin taybetmendî we wekû kurd hebin Pêşmergê we hebin, herêmê we parastî be, sinorê we hûn tê de be, hûn hikûmdar bin di sinorê xwe de meselen. Ê me em dibînin çareseriya siyasî di Sûriyekê de nerîna me ya kurdî tevayiya ku em Encûmena Niştîmanî Kurdî xwedî ne li ser wê nerîna ku partiyên kurdî timamî îmza kirî. Em dibêjin Sûriyek fîdralî bê îtirafkirin bi dewletek gelek netewa û fîdralî û mafê miletê kurd tê de wek mafek serekî bê. Li pêşiya destûr ser xalê destûr re bê kesek pê neyê leyza yanî pê neyê leyzanina kesek karibê pê bileyzê ila bi rengek tewafuqî em pê re ne û her wextî jî em daw dikin. Lê heta îro me karîbû em çi bi kar bên ji enekesê re divegerê ew nerîna ewa çarçewa tenfîzî ya ku li London derket me dijî wê kir ji ber ku me dî Sûriyek erobî şovînî dixwazin. Niha jî di beyana Riyadê de do em dibêjin gotine Sûriya gelek netew mafê miletê Kurd divê bi kar were. Pelkê ve dewleta jî dibêjin Sûriyek nemerkezî herem hinekî. Pelkê va dewleta li gorî hewe ne? Ne temamen hinek jê eva got dibêjin Sûriyek nemerkezî em dibêjin baş e, Sûriyek dîmuqratî baş e, Sûriyek elmanî baş e. Em dibêjin divê navê miletê Kurd jî tê de bi taybet were. Çi tişt pelgên va dewleta de ne li gorî hewe ne? Ême ewa ku ew dibêjin navê hewiyek tenê nayên ser Sûriya, ya erebî ya olekê îslamî, ji her ol, her netew ew tiştek baş e. Sûriyek bi dîmuqratî, destûrê wê ilmanî, hilbijartin çêbibin, ne merkezî. Ewa ku dibêjin endamê bakurê Sûriya jî em dibêjin divê ji ber ku bakurê Sûriya ereb berê hene di seranserî Sûriya de piranî ne. Xeyrî wa jî hene. Em dibêjin divê navê Kurda taybet were ewa ku heta niha encûmenê gavin têr avêtine. Ew dibêjine Bakurê Sûriye hûn dixwazin çi bêjin? Em dibêjin divê navê heremên Kurdî were û ê ku nûnertiya Kurd û miletê Kurd bike di wa komîta ser destûr û xeyrî destûr. Divê zelal were. Em em ewa ku dibêjin Bakurê Sûriye di nav re wextê ku tê ji bo ku navê Kurd nebêjin me Ereb seranserî Sûriye yê piranî ne ji Der'a bê wele Şamê bê wele ji dê bê. Madem madem Ereb li hemî deran hene Çima Bakurê Sûriye taybetmend dikin? Çima navê Kurda li Bakurê Ew vecel gor berjewendê xwe ji bo razîkirina Tirka û xêrî Tirka ewa ku îro dibêjin Bakurî Sûriye dixwazin navê Kurda tê de nebêjin û la mesela xelkê Dêrê tev Ereb in, xelkê Reqa tev Ereb in yanî ev timam ne yanî ê Kurda divê bê navkirin Kurd erê yanî carna dibêjin jimareya kêmtir in ji Ereba lê miletê di duwayê Sûriye de ser erdê xwe ya ser erdê xwe yê dîrokî ye û em na divê em vê meselê Nehêlin ser me bimeşê ev mesela cografî ku dibêjin Rojhilatî Ferat ya Bakurî Sûriye wa. Em heremê Kurdî Kurdistana Sûriye ê nûnertiyê bikê divê bibêjin nûnerê Kurda. Di navbera dem û demekî de behsa destûrê û komîta destûrê tê kirin. Çi agahiyê we qonaxa destûr giştî çi qonaxê komîtên wê kar kirine yanî tiştî ku sa. Heta niha tiştek ji wêna tê karkirin li ser ku dewlet li ser dibêjin ji niha û berî ku dê mistora karê xwe xilas bibê Gerek li ser bê rejîm wek gelek cara dixwaze wek demê derbas bûyî timamî dixwaze dem ji xwe re bistênê û dirêj bike. Heta niha rûs di xetê de ne dibêjin em ne ecele ne ji vê meselê. Muaredê jî qedimandiye em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî me em pelkê xwe diqedimênin, pelkê me hazir in. Di endamê me hatine navnîşankirin di nav opozisyonê de wek pêkhatekî li halê xwe ku em ê di Komîta Destûrî de bin. Di kesê me hatine navkirin ku piştgirtinê bikin. Di hundirê encûmenê de komîtê başqa hatine Çêkirin ji bo ku em piştgirtinê bikin, em heta îro hazir in wextê ku dest bi kar bibe em karibin xurt bikin û em destê xwe digihênine civaka sivîl jî heger tê de hatin beşdarkirin ku em karibin timam alîkariyê bi hevdû re bikin. Em ji miletê xwe timamî dixwazin li gor nerîna kurdî tevahiya ku hatiye imzekirin hêzê siyasî û xeyrî hêzê siyasî ku vê piştgirtinê bikin ku em karibin di destûr de tiştekî bi kar em bi kar bên mavê miletê xwe. Qebûlkirina Amerîka û dewletên zulhêz ji bi çûna dîmstûra re dema niha de Ne beşik jê ye dirêjkirina demê ye meselen. Yek jê ye lê Demistora jî giha demekî tiştê ku heta niha Demistora ser dişixulî di wextekî de tiştê ku li ser dişixulî carekê digo destaya întîqalî, destûr, hilbijartin, berdana girtiye li ser hinek tişt dişixulî. Îro wed'ek dî hat maya yekemîn mesela danîna destûr di wextê Demistora de meseleyê şer sekna Meseleyê şer bûn, meseleyê çekdarî bûn, ev timam demek nû tê. Xêrî wilo dêmistora jî bi xwe yanî di vê dema ku derbas bû nikarîbû tiştekî bi ser xê netîce gelek dixin îstiqra dêmistora de belkî dêmistora wek wek nûnerê va dewleta yanî ji wilo bêhtir dihate xwestin jê lê her jî mehkûm bû wan e. Îro demek nû tê danîna destûr û hilbijartin yanî ev wê ve girêdayî evê nû evê nû wê li ser wî esasî kar were. Ev beşek mijara me bû me dixwest derbasî beşê duwem jî mijarê bibe ku şanda we wekû Tevgera Çaksaz ya Kurdî li Sûriyeyê we serdana herêmê kir, we hevdîtin gelek hevdîtin pêk anî. Gelo merema we, armancê we ji va hevdîtina çi bû? Ji derveyî ENKS'ê we ev hevdîtin pêk anî? Ême Tevgera Çaksaziya Kurdî berî Şoreşa Sûrî dest pê kir. Yanî me dî ew tiştên hene di karê partiya de ne me dijîtiya Tevgera Kurdî kevn Me kiriye û em nakin jî wêne. Me her wextî me dî divê çalaktir bibe, xurttir bê li gor xwe û em karibin xîtabekî û tiştekî wilo bikin. Me kir û piştî wê şoreşa Sûrî. Ewa ku çaksazî, zelalbûn, guhertin ev tiştê serekî ê ku vê tevgerê me ber pê da em çawa karibin li ser erdê. Piştî şoreşê em tevlî gelek kara bûn di nav re jî em îro beşek serekî di Encûmena Niştîmanî Kurdî de ne, hevalê me di encûmenê xwecihî de ne, di ofîsê wê yî derve de ne, di ê têkiliya de timamî de em hazir in. Her wiha jî yek ji biryarê me, programê me em karibin aliyê xwe yê Kurdistanî xurt bikin ku em nerînê wa guhdarî bikin û em bigihênine wa û taybet jî çawa em cihgirtî bin di wek beşekî di projeya netewî ya kurdî de ya ku cenabê Serok Mesûd Barzanî îro rêvebiriya wê dike bi xurtayî û cihê rêz û hurmetê ye em tê de. Her wiha me xwest em vê nerîna em em vêna bi cih bikin, bi kar werênin ji wilo bêhtir û em guhdariyê jî bikin. Ew aliyek bû. Aliyê dî em tiştê ku em wek miletê Kurd îro tê de û grîza Sûrî jî bigihênin beşê Kurdistanî li Kurdistana Iraqê û cihê dîtirê jî ê ku me karîbû wan wan bîn ê Kurdistana Tirkiyê, ê Kurdistana Îranê û her wiha jî li ber me ye em ber pê bidin. Pêkhatin dîtirê ê ku em wana li Sûriya wek Siryana Şûriya wek Ermeniya em timama bibînin ji ber ku em tev têşin. Yanî we we dixwest we nerîna em bêjin nerîna enekesê ji bo çareseriya Sûriyê bigihînin va aliyên Me karîbû em em bigihênin û pêre jî em wilo jî dibînin ku em jî guhdariyê bikin piştî xasten taybetî jî meseleyê mesela referandomê par ku 93% erê ê li vir deng dan lê xelk miletê kurd timam pêre bû 93 heger ê dîtirê jî timam piştgirtinayê em beşekin jê em wî dengî bigihênin yek ya dîtirê em wilo jî dibêjin îro meseleyê netewî kurdî tê xwestin Ku tevkariyek Kurdistanî timam hebe ji ber ku Tirk û Îranî û û Iraqî û Sûrî digihine hev wextê tê meseleyê Kurdî. Em jî em karibin bigihine hev nerîna xwe ev jî me digot û piştgirtina me wek miletê Kurd taybetî spasiya cenabê Serok li piştgirtina wî ji mesela Kurdî di hundirê Sûriye û yekrêziya Kurdî û îro jî berdewamiya wa bi kesê. Pêşwaziya wan ji we re çawa bû mamosta? Pêşwaziyek bi rastî Cihê qedr û qîmet ewa ku em spas dikin li pêşiya wêne serokatî em spasiya wa dikin. Partiyên Kurdistanî timam êdî tirê bi germîtî wek heval wek bira pêşwaziya wa ji me re. Em jî gelek pê xweş em kêfxweş bûn û em pê geş jî dibin ku birederên me em wilo hêviya dibînin rojê tê ku miletê me berê me li yek e ku em ê destê xwe di destê hev kin ku em karibin Bi mavê xwe şah bin wek vê miletê ku di Rojhilata Navîn û cihê dîtirê de îro xwedî mavê xwe ne, mavê xwe yê çarenûs in. Em wilo jî divê em xurt bikin aliyê xwe yê qewmî, netewî, em nemênin hema destê me di bin çengê me de, her yek jî aliyê xwe de karibê wê bike lê her li cem me tiştek heye, xeta rêza pehn ya Encûmena Niştîmanî Kurdî, em wek Tevgera Çaksaziya Kurdî programa me yê siyasî dibêjê biryara wê ew e programa me yê siyasî, Li ser tiştê ku me danîne ê taybetî rojane em bi Encûmena Niştimanî Kurdî re ne. Mamosta Fêsel Yûsif, Rêkxerê Giştî yê Tevgera Çaresaziya Kurdî li Sûriyê gelek spas ji bo te tu beşdarî hevpeyvîna Arkê bî gelek spas. Spas ji we re, spas ji Arkê re. Temaşevanên hevpeyvîna Arkê em gihiştin dawiya xeleka xwe heta xelek dî bimîn xweşiyê de.